Niha rejî di goyê min de tiştekî dibêje, Filaş, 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 filaş. Kalekî li me temaşe kiriye û nexweş e hatiye stûdyoyê. Ew ê anha bi çavê serê xwe bibînin ew kalo çawa sax dibe. Aha wa kalê me hat, nikarê li piyan bisekinê. Kalo tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Ka bêje hatî hele deqek hatî wax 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 welew. Kalo ka bêje nexweşîna te çi ye? Ma tu gorî halê nabînî qey. Kalo were were ber bi min ve were dermanê te tune were. Ewsa ji kerema xwe re pêşiya vana jî ez biçekî. Ez hatim vir ku ez birê we derxim holê. Feîlê we derxim meydanê min çi Mirova dixapînin. Aniha ez ê hinek krem li pişta wî bidim û ciyê ku heta ku heriyê de. Hêdî la destê te ket newalê. Belê ez tiştekî nabêjim xwişk û birayê ezî ez qurbana we ez heyrana we ez binik ehmû ez bo we heme hûn dizanin na hûn ê bi çavê serê xwe bibînin çi diqewime. Heq navê Xwedê îmana min dînê min de be, Xwedê bibe şahidê min, Xwedê mixe eva mêrkay rast be, ho belê, ho rast be. Bi Xwedê ez wek bûm xortê 18 salî. Wez dînim dînim ji bo we dînim Wez dînim dînim ji bo we dînim Belê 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 xwişk û birayê ezîz Hûn ser çavan ser seran e em îro mêvanê mala we ne Ez qurbana we ez heyrana we Heke hûn dixwazin bibin xwediyê vê merhema hûn ê sed teleye bidin Gava ku we sed tele da we yek sed Di hev jî wek eşantiyo em beleş didine we. Kerema xwe re bilezînin vê kampanyahanê ji dest nexin. We bi çavê serê xwe dî ku ev merhema derdin kulan miriya jî sax dike. Mirî nebû. Ka hele bisekine kalo. Kalo wê de her tim baş bûn. Birêz tu ji bo çi li vê derê? Gelo? Ez ji bo vê kremê hatim. Ê min behna min diçikiya, bi şev xorîna min bû. Yanê min wisa deng derdixist, wisa deng derdixist ku tu dibû qey patos di hundirê min de dixebite. Patos. Ji ber vê jî jina min terka min kir. Ê paşê, paşê min vê merhemê bi kar anî, behna min vebû, xorîna min çû. Lê dîsa jî jina min venegeriya nizam çi. Xwedê şahidê min e, ez sibê bi nebînim, ez nikaribim rêda bimeşime ew mêrka rast be, Xwedê min qe rast dibêje. Tamam tamam deqekî deqekî ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Yanî beyna min wisa vebû ku wisa vebû ku orta havînê ew germayî da min pivê hewayê dikir te digot qey bayê kûr radibû. Ka binêr. Heq navê Xwedê baha devra bihîs kir. Xwedê mixe bihîs kir. Ê wê gavê dans. Belê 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 Birayên ezîz, xwişk û birayên ezîz, ez tiştekî nabêjim, hûn dibînin ew kesê ku ev merhem bi kar anîne ew bi xwe dibêjin. Belê niha niha em hêdî hêdî berdewamiya bernama xwe ve tên. Hûn zanin niha niha heke hûn dixwazin bin xwediyê vê merhemê wek min serî da ji we re got, Hûn ê sifir hesed û çend û çend çend û çend bigerin, em merhema hanê wê berê we bibar mora we. Heyran bigerin, ez kefîl, ez birayê we, ez qurbana we, ez heyrana we. Ez dînim dînim, seba te dînim. Ez dînim dînim, ji bo we dînim. Ah, tamam, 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 pê bigire em ji weşanê derketin. Deqekê ez tên diçim tuwaletê tên, tên baş. Erê hûn çi dikin weke dîna hûn xwe zîlkutin? Xilas, xilas, kamera hatine girtin. Qediya. Erê erê qediya. Haş te re zarfa te, ev jî heqê te ye. Apa çi ye? Şşş, nebêje çi ye, yê ku wana, yê ku ev destê wan nake bêje hene. Û ya di dua. Kuro, kuro bi vê perê jina min jî venagere, ez ê çi bikim? Ez ê bêjim kul, kul ji xwe te nezewicî jina te ji ku derket law? Ha, û ya di dua jî ez bera xwe baş bike vê carê were. Vê xeberê ke xwe de perê xwe. Kalo, yaw qurbana çavê te, tu baş bî, heşta heqê te, lê belê xelk ne wiha wî rolî de, halo çêke. Wiha bike lo. Ê ab vî perî ew qas dibe. Te xeber nede. Careke dî welo baş rolê xwe bike. Xatî, destê te jî sax be, Lê belê yanî hinekî dî wer wilo wek extiyara tev bigere ya ew çi bû tev kir here li êvarê li ber neynikê heye li malê wilo rolê xwe baş bileyze xwe bêxe şekl û şemalê de paşî were bileyze. Te qet bihîstiye merhemê bide serê xwe û her tişt bê bîra te? Ev çi saçma senaryo ye? Rolekî maqul binivîsine maqul. Û carek din ji min re nebêje xaltî ya xaltî pîrka te ye. Ha ba tu nikare dev bavêje senaryo û Teksta ku me hazir kirî û ya dide ew kê ew maqyaja te kiriye? Ya ev maqyajê me here Ehmê û Sera. Ji kerema xwe re bila hinekî dî te extiyartir bikî. Extiyartir. Ez lîstikvan im lîstikvan tenê reklama te de nalêzim. Ha. Negihîştim. Keko, ya kuro hey mala bavê te ser pişta te xirab bûyo. Man mîra te ewqas sûn te li kezeba xwe dan. Heke Xwedê Teala yekê qebûl bike ne bi şeref tê zikir. Patron. Çi ye? Patron. Ha. Wexta ku ez son dixwim ez çi dibêjim? Tu çi dibêjî? Ez dibêjim Xwedê mixe ne. Ha. Oho, oho, oho ji te re mix. Ha. Li min baş guhdar bikin. Siba jî reklama hingiv heye. Li wê gorê her kes wila amadekariyê xwe xurt bikin baş tu li ser neynikê tu jî rolê xwe baş tu jî ezbera xwe baş tu jî hinek sûndine dî ya yê ku nehatine bikar anîn bikeve lêkolîn bike hedê derkevin her her li ser çavên Apo Ego sibê reklama hingiv e. Em tiliya xwe bi xwe re bînin yan tê bidibînin. Hele! Allah Allah! Dînim dînim çav Ya kuro wellahî ev zerf min tijî pere bikirana dîsa ne layiqê te bû. Lê belê hema vêna jî qebûl bike ji bo wî performansa vî hunermendê me yê dengxweş, dengzîz û dengezîz bi rastî jî ez nizanim ez çi bidimê de û ez çi nedimê de. Tamam baş e pir baş e lê divê tu qilîba min ji bîr nekî ha. Qilîbek? Erê. Kuro tu bêje yek ez ê sisiya bikişênim bi soz. Lê belê siba hunermendê min ê hêja dengxweş û dengzîz û dengezîz. Siba em ê reklama hingêv bikin li wê gorê performansa xwe hîn tiştekî ji strana. Na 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 birêz ez reklama hingiv da nalîzim. Min hê nediye hingivekî baş derketiye. Ez nikarim hezkiriyê xwe bixapînim. Dînê min îmana me heke ku em derewa dikin em xelkê naxapînin yaw. Hayra. Ji min bawer bike. Na me ji bo vê reklamê tenê em axivîbûn. Ez diya hingiv da nalîzim. Te got erê. Ê em ê dîsa biaxivin. Em bir herin. Na na ez ji bo yekê girtî me. Veke veke. Heyran ez tiştekî meraq dikim. Madem ev merhema te ji bo hemû derd û kula çare ye, çima tu piçekî di serê xwe jî nadî? He? Yaw ez halo karîzmatîktir im ji ber wê sedemê. Ne wisa ye temaşevanên hêja? Karîzma. Ê heyra wela min tu karîzma li te da nedît lê wayê tu wisa dibêjî. De hadê em biçin xwarinekê bixwin. Ha ez ê parêva Sêrtê bidime te parêv heye? Ha. Were. Wez dînim dînim ji bo dînim.